Heval beriya em dest bernameya xwe bikin, em hemû hevalan vedixwînin deqeyekê rêzgirtinê ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê têkoşîna me ne. Heval beriya em dest bi guhertina dewreyê bikin, nameyek ji zîndanan hatiye em wê bixwînin. Hevrêya hêja Fadîle, merheba. Bi giyana berxwedêriyê te û di şexsê te de hemû jinên berxwedêr silav dikim. Rêz û hezkirinê xwe yê bê dawî pêşkêş dikim. Berxwedana ku di bin pêşengiya jina Kurd a azad de hatî destpêkirin, tekoşîna rûmeta mirovahiyê ya xwedîxisleta civaka demokratîk e ku bi hezaran salan e li hember zîhniyeta zilamdewlet parêziyê şerekê bê hempa dide meşandine. Ev zîhniyet bi xisletê faşîzmê xwe didomîne, di cewherê xwe de riziyayî û neyartiya hemû nirxên jin, civak û xwezayê dike. Vîn û giyana azad di jina berxwedêr û serhildêl de xwe pênase dike û nûnertiya civaka demokratîk dike. Çawa ku jin di destpêka mirovatiyê de pêşengtiya vê jiyana bi rûmet û azad kiriye, niha carek din ji hemû demên bihorî bêhtir xwe xurttir bi hişmendiyek azad rêxistin kiriye. Tevgera Jina Azad çavkaniya hêza xwe ji Rêbertiyê girtiye û bi vê hêzê pêşengiya berxwedana dîrokî û rûmetê dike. Yekane ê ku tecrîdê bişkîne û faşîzmê hilweşîne jî ev hêz e. Bi van hestan di şexsê we hevrêya hêja de hemû jinên berxwedêr silav dikim. Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê û Roja Nû, Bihara Gelan û Sembola Azadiyê Newroz li te û hemû gelê me yê Mexmûrê pîroz dikim. Hêvî û baweriya min ew e ku ev berxwedan û cejn wê bi xwe re azadî û yekîtiya gelan bîne. Bi silavê hevalên li gel min hemûyan re carek din bi giyana berxwedanê silav û hezkirinê xwe dişînim. Silav û rêzên şoreşgerî, Serhat Yüksek, Girtîgeha Tîpa F, Qirikkale, 14 heyva sê 2019. Bijî berxwedana zîndana, bijî berxwedana zîndana. Hevalemîş bi navê Grûba Çilî Yekemîn dibêjin dema tecrîta ser serokatî hatî girin pêşengiyeta hevala Leyle de ev duruşma faşîzmê hilweşîne tecrîdê bişkêne Kurdistanê rizgarkî hatî destpêkirin. Belkî eva heyvê xwe pêncî de baskî derbazî heyva şaşiş bî. Dîsa li Mexmûrê jî heyva heyva çarê derbazî heyva pêncî bî. Hala bêdengiyeke hem ji Ewropa hem ji Tirkiye eydî ke hemî jî li vê hêlê de bêdeng in. Ji bo wê derê bangawazîkiya me ji bo Sazên Ewropa heye. Ey sazên Ewropa yên mafên mirova dibêjin em mafê mirovan în. Em mafê însaniyetê diparêzîn. Tecrîta hatî ser serokatê ev 11 sal e dewam dikit û ev berxwedana şeş meh e dewam dikit pêşendiya hevala Leyle de li hemî parçeyên Kurdistanê, Strasbourg, dîsa li zîndanan berdewam kit hatiye astekê astekê şehadetê. Eger ev Bêdengiya mafên mirovan yê spîtî di maneya hevkariya dewleta Tirk. Eger şehîd Eydîgê derbikevin ew mafên mirovan dê di bin de bimînin. Ji bo wê zêde em bangawazîkî ji bo wan eydî bikin çimkî kerî lol in. Bes em bangawazî ji bo gelê xwe dikîn, ji bo gelê Ewropa dikîn. Özellikle gelê Ewropa lazim e lazim e berxwedanê bilind bikit, mafê xwe yê demokratîk bilind bikit, çalakiyên xwe zêde bikit. Ew dewleta nêv de her dewletên Ewropa lazim e bênin asteke wesa rehetsiz bibin bikarin zixtir ser Tirkiye bikin. Dîsan Kurdistanê de li Bakur bangawazîkiya me dî ji bo miletî me heye. Ji bo dayik û bavên gerîlayên zîndanan de heye. Zîndan özellikle zîndan hatiye dereceke pir xeter de şehadet dest pê bikin. Pêwîst e dayîbavên wan özellikle malbatên şehîdan û hemî gelê Kurd lazim e piştgirî bidin eydîkê çalakên xwe mezin bikin, mezin bikin ji bo em wi tecrîdê bişkênîn. Şehadet çênebin. Dewleta Tirk gav navêjit. Dûnî ji êrişî çalakiya li Amedê kiriye, milletwekîlên me birîndar kirîn, birîndar kirîn, nal hin însan çar însan bir cem hevdu. Lê eger gel bixwazit, gel ravit eydîgê bikit, îrada xwe nîşan bidit, tu tu tişt bê îrada gel nekoritin xwe bigiritin. Ji bo wê derê bangawazî ma ji bo gelê me heye, ji bo hemî dayik û bavên şehîdan heye, pêwîst e li zindana xweyî derbikevin, lazim e li wî çalekiyê we êdî em tecrîtê bistînîn. Bi wî nebiyê em careke dî çalakiya zindanan hemû çalakiyan silav dikîn, serkeftinê dixwazîn. Bi navê çalakiya çilî yekemîn xêrhatina hevalên çilî duyemîn dikîn. Hêvîdarên şexsê wan de, grûba wan de tecrîd were şikênandin, fasîzm were hilweşandin, bê ku şehadet çêbibitin, ser vê asasî em ji hemiya re serkeftinê dixwazîn. Bêjît Serok Apo, bêjît Serok Apo.